Karwanê yekemîn ê koçberên Serêkaniyê ku ji nêzî 400 malbatan pêk tên, gihiştin bajarê Serêkaniyê. Karwanê yekemîn ê koçberên Serêkaniyê ku îro danê sibehê ji gundê Tiwêna yê Hesekê birê ketibûn, gihiştin bajarê Serêkaniyê. Karwanê yekem ji nêzîkî 400 malbatên ji bajarê Serêkaniyê û gundewarê wê pêk tê. Malbatên koçber ên Serêkaniyê ji bo vegerê kêfxweşiya xwe anîn ziman û gotin, Her tim me xeyal dikir em vegerin, malên xwe lê bikin û li wir an jî li warê xwe bijîn. Lê dema ku koçber gihiştin Serêkaniyê rewşeke cuda rû da û ew li wir rastî êrîşê hatin. Sala piştî zilm û zor û zehmetiya koçberê Serêkanê kişandin di hundirê kampa de ji dervî kampa de jî îro ew êş bi dawî dibe, ew azar bi dawî dibe. Îro kerwanê yekem vedigere bajarê Serêkaniyê, vegerek bi rûmet, vegerek bi serbilindayî. Bi rastî ji xwe ji me pirsîn geleka ku hestê we çi ye. Piştî heft sala ev heft sal ew êşa vegera Serêkaniyê di dilê me de yî. Hestê me ge ew veger em bi çavê xwe bibînin, em vegerin ser axa xwe pîroz, ge em derbasî bajarê xwe bibin, mal û milkê xwe bibin, vegerek bi rûmet û ewle be. Em Serêkaniyê ne, bajarê Serêkaniyê ne. Heşt sal heye me em derketine. Heşt sal wek 80 sal ser me deras bû bi rastî deras em gelekî teebîn, em westiyan kirê û em neewidîne ew cewê Hesekê. Bi rastî kêf gelekî kêfxweş bûn wek xewnekê bû ji ber em vegeriyên. Em veger heta em zimir wê qînak bi rastî. Em ê veger ser erdê xwe, malê xwe, milkê xwe, mehelê xwe das kir. Hinek hene di xaniyê me de ne. Di mehelê me de vekî em wan derxînin. Em hêdî hêdî em bisalihînin deriyê xwe, şibakê xwe vegerînin. Em ne tişt nehiştinin, giş dizînin. Hema elazim mayî. Înşallah em vegerin, em spasiya we jî dikin. Xwedê em gelkî kêfxweş in. Em gelkî kêfxweş in. Yanî em nikarin vê ferha xwe biwesifînin. Ino me gelekî zehmetî dî ji heme aliya de ha. Ji heme aliya de me gelekî zehmetî dî û elhemdulillah em ê ba em ê vegerin ser erdê xwe û bajarê xwe.